Hevalê Osman, hevalê Meyada, hevalê Leyla. Ku li Fetbolê de hate çêkirin. 18 Adarê roja êrişên li ser bajarê Efrînê, 16 Adarê roja komkujiya Helebçe. Em hemî şehîdên ku bonaya meha Adarê hatine jiyankirin, em careke dî sersaxiyê ji bona gelê Kurd tevahî dixwazin. Em ji bona ku meha Adarê bi rastî jî bikine meha berxwedaniyê, em di Newrozê de kanibin vê berxwedaniyê hîna bilindtir bikin û Newroza 2023an Newroza xwedîderketina li Rêber Apo û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Hêza pêşî da ji bona êrişan û em bawer dikin ku gelê me wê careke dî ber xwe bide, wê nehêle ku hêviyên dijmin bi ser kevin, wê gelê me bi ser keve. مقاطعة كوباني من قبل لجنة الاقتصاد في كوباني ببداية عام 2017 تم عقد أول كونفرانس لغرفة التجارة والصناعة في مقاطعة كوباني، حيث وضع فيه النظام الداخلي لغرفة التجارة والصناعة وتشكيل المجلس التجاري والصناعي مؤلف منه رؤساء اتحادات. مديرية معادن ثمينة ومناقشة إدارة مكتب النقد والمدفوعات بخصوص أعمال اتحاد تجار الصيرفي. عقد اجتماعات دورية لمجلس التجاري ومناقشة سبل تطوير التجارة في المنطقة وإيجاد حلول لمشاكل التجار. Em îro konferansa xwe duyemîn li dar dixin li Herêma Firatê. Konferansa me yekemîn di 2017 de çêbû. Ne destpêka avakirina Odeya Bazirganî a Pêşesazê ya Herêma Firatê. Piştî wê re Odeya Bazirganî a Pêşesazê ji hevde cihê bûn. Va a yanî dudiyan e, konferansa dudiyan em çê dikin. Dibin duruşmaya bazirganiyeke rast em aboriyeke civakî ava dikin. Armanc vê konferansê hilbijartineke nû çêbe, hevserokine nû ji bo Odeya Bazirganî pê diyar kirin. A yekê a dudiyan ji bo plansazîne pêşeroje, yani ê salên pêş me plansazî Odeya Bazirganî em dar. Spasiye. Lê ne manê jî ku em bêjin va tenê bes e, em îna gav navên. Nêrina min piştî vê konferansê deresîna em xanime bi hev re alîkar bin, em projan di hindik Kobanî da pêş bixin. Li Kobanî serrafê birin ser heye. Zelbe em ji we serî daxin pêncê, ji we pêncê daxin çelî, ku çel însan herek 25,000 dolar têkilin kure derkeve meblexê çêbe. Nîv milyonek dolar, milyonek dolar çêbe. Em li kêlekê bengê bisekin, kêlekê rêveberiya xwe ser bisekin.